Ji hêjayê Mihemed Amir Dêrşewî, şarazayê siyasî ji Dihokê li ser vê pirsê radiwestim. Hêjayê Mihemed tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Eva ev rûke çêbûyî çi metirsiyek li ser vê navçeyê heye û giringiya vê navçeyê bû dirustkirina metirsiyên zêdetir li ser emn û asayîşa Herêma Kurdistanê çi ye? Silav û îhtiram Îman Xan bo te û bînerên te yên hêja. Heqet dema hevalê tu yê peywendiyê Hevlêrê evrûke peywendî bi min kir min got hizra min keset hindê evrû bîreweriya Enfalê di Behdînaye wekû Enfal dîtiyek dêş min daxwaz kir bona behsana wan roja bikim. Lewan ez vê firsetê bi dest vetînim qurbaniyên Enfaliya saxin welatê me rast e wê qonaxê negehiştiye ewa me hind qurbanî bû dayn bes em wê li ser wê rêkê. İman Xan sebaret pisyara te rast ew xwe heqîqet zanî ez kengê ji vê rojê tirsam. Ew roja ew wênê Qeys Hezelî nizanim te dîtiye an te nedîtiye destek li ser milê Reyan Keldanî û mixabin jî destê dîtirê jî li ser milê Berêz Bavil Talebanî. Ez wê rojê iş rûdaneka hûsa ez ditirsam. و heqîqet berî çend rojeka jî min berê xwe guhê xwe guhdarî û dîdara berêz Mele Bextiyar dît. Ewî metirsiyê li ser menteqa Xaneqînê ji encamê vê rêkeftina ev li otêla ev rêkeftina li otêlekê li Bexda hatî encamtûn babetê Kerkîkê metirsiyê xwe li ser menteqa Xaneqînê û destdana menteqa Xaneqînê dan. Min wê rojê jî dilê xwe de got mamosta xweska ma bes Xaneqîn ba eva henê Xaneqînê û Kerkîkê jî wê vetire. Rastî red fi'la min a ewilî dema ez pê hesayim bi rêka qenatê Kurdistan 24 cihê metirsiyeka gelek mezin mezin e. Ya metirsiya dîtirê yani eger xwedê neketin çavê vana kure bîban hêrişî menteqa sihêla kirba an her menteqeyek dîtirê. Ji xwe diyar bû hêjayê Mihemed hêzeke bi 300 400 trombêlan ve bihêtin, bi hemer û katyûşa ve bihêtin, bi tebaxê xarin lênanê ve bihêtin, bi şofer ve bihêtin sinûr û çepera lêdet û binkeyê xwe danîtin û li dimahiyê bihêtin bêjît em rêkeftinê hatî digel yekêtî û paşî wê bi du sê demjimêran xwe vekêşin. Çi li pişt vê ye? Axiftinek tête bîra min gelek kurdewarî çû serî emîn ne çû serî me hay jê nîne. Tu çawa vê dinirxînî? Rehmet dey babê te Îman Xan bi zabit ew biye ev hêza henê ez carê yani heqet şirova leşkerî min evêt ez bikim. Sere ray min pêzanî jî kêt kom kirîn carê hemî seheb nebîne yani bo temam kirin bo melumatê Peyamnêrê we sehib ne sehib nebîne. Şêwê hatina wan a ne ew hatine bî ku bêtifaq bitin. Yanî ekîd piştrast wê piştrast bîn ku kes li ber singê wan a narawestitin. Aliyatê wan a nîşanê tindê ne nehatibîn wextê xwe de bizivirin. Bes heqîqet Gure cûre pêzanîneka. Carê min vêt ez wazih bêjim. Yani tedexula hikûmeta Kurdistanê, serokê yani tedexula hikûmeta Kurdistanê livandina hêzê pêşmergeyê bî mayê hindê xwe vekêşin ji ber hindê min nevêt ez ji nîka wekî dibêjit metirsiya û û wekî dibêjit germ bikim îman xwe. Ne dibêjim em tê ku do tê gehiştên û bînerêt me bînerê te jî bînerêt me jî kilme tê gehiştin. Bes bi her hal Ew helwîstê helwîstekê başê pêşmergey hem yê meydanî û hem jî yê dîtirê jî gel peywendiyê ekîd yê astê bilind bî sebebê hindê evê tenê yani metirsiya bihesin zanî İman Xan cara müdaxela xwe ya berî ya ewilî da min got te texmîna xwe bike eger ev êrişa henê înaban menteqeyekê ya Ku pêşmergê mixabin em bes waqieke yanî nexweş e bo însanekê akadîmî bêjit pêşmergê partî û pêşmergê yekîtî bes waqieke eger ev êrişa henî pêşme menteqa babêjin pêşmergê partî baye kuştin da çê bitin wextê kuştin çê bit yanî ev ev teqa ev eva vana kirî rast e hêzê wekî dibêjitin Berellane ihtimala quweteka mueyene rexekê şivê dîtirê rîj bin xwarê tepa deyno yanî wekî dibêje latme kirbin ev çilema İmam Hüseyin ya Xudê jê razî bitin û emo diyala kocerê da biçin Kurda. Çi digehînitin? Yanî êk. Eva ku ev niyeta dagîrkirina Kurdistanê, ev niyeta rezîlkirina miletê Kurd, ev netêrbîna ji rijandina xwîna Kurda, ev eqliyet berdewam e. Baş e, li ser vê nuqteyê hêjayê Mihemed Amir. Xwedê harîkarê pêşmergeyê me be. Eva te behs kirî, yanî 36 sal ev rûke li ser Enfala Badînan derbas dibin. Miletekî tenê ji ber Kurd e, Kurdistaneke azad, bê destêwerdan ya demokrat dixwazîtin, bi dirêjahiya dîrokê me qurbanî bi hizaran û rîbarê dixînê day. Ew saykolojî û mentalitiyaya ya li pişt vê van tawanên henê cînosayd û enfal û qirkirin û te'rîbkirin hê jiyamay û bi rengên cuda li dijî miletê Kurd. Lê ev rûke metirsî mumkin e ji ji rabirdû bi rengekê dî bin. Ev metirsiyên ev rûke heyn û ev planên jêrbijêrê tênekirin bo xatira berjewendiyên hizbî ji bo têkdana vî qewareyî tu çawa dibînî û mumkin e çi hêzek bişêtin vê ragirît? Îma xancarê xala ewliya wan min divêt ez bêjim li Enfala de jî mixabin me hindek Kurd dîtin gel eskerê Iraqê Vêca çiş neçariya şerî bit, şerê Iraq û Îranê mebesta min, çiş tirsa eyalê xwe de bin da eyalê wan di nav destê Saddamî de bî, an divêt hatban şerê me an jî da eyalê sebeb çi bitin, hindek jî ji nav wana hebîn ji leşkerê Iraqê xirabtir. Aya encama vê eva em Kurd di wextê Kurd dibêjin kesekê ku digel dijminê welatê xwe kar bikitin, urfeka Kurdî ye dibêjinê caş. Erê ev vê caşatiya henê çi çi bû wana pê ve hat? Ji bilî ku xwe û eyalê xwe carek dî kirin metirsiyê de. Yekemîn ders ku em ibretê jê bigirîn ew e em xwe wekî dibêjin nebîn harîkarê dijminê xwe. Mixabin eger esasek bû hebit welew ez min ewilî bû te got. Yani hema micerred ew rismê Destê Qeys Xez'elê ser mirê Reyan Kildanî û filan kesî û bêvan kesî ez ê êxistîm şikeka mezin. Yanî eva henê êk ewelîn pêngav e yanî dîroka me bi xwe eva em jiyayîn. Îhtîmale tu ne tu li wî wextî te nedîtibit Îman Xan bes min ê dît yanî min ê dît ê kabrayê bi Kurdî xeber digotin me. Eskerê Iraqê bi tifekin me wer dikir Evê evê te bi Kurdî haşa çi nema bû me piştî em revî çûyîn Tirka. Ba bêjîn em fala de. Baş e. Erê evana evê heke te vê bi navê bikî caşatî karkirina gel dijminî ji bilî wêrankirina paşeroja xwe welatê xwe tiştek dîtirê pê nayêtin divêt em xwe ji vê Hêjayê Mihemed Amir ji kerema xwe bi kurtî dimahî pirsyar bila eve bît bi kurtî bersiva wê ji dil dixwazim. Xelkê Kurdistanê çawa dişêtin bersiva van layena bi te bi taybetî hilbijartin nêzîk in. Çi nemabû? Tirseka mezin kete dilê me ev rûke em bêjîn 16 oktobera sala 2017 dubare bû. Îma xan, min nevêt ez carek dîtirê germ bikim, bes ez dizanim helwîstekê başê pêşmergeyî Yê Wezareta Pêşmerge yê Hikûmeta Kurdistanê bî hokarê hindê Iraqî aqilêt Iraqiya babêjin hikûmeta Iraqiya van Heşdê Şe'biya belawana iş meveketin. Wate em pêwîstî bi hindê ne helwîstê hikûmeta xwe vêca bi dengê xwe bit, vêca bi axiftina xwe bit, her karekê hebit em piştevanî vê hikûmetê bîn vî pêşmergeyê me diparêzit, metirsiyêt Ev ê ku dilê wan a xwînrijandina Kurda hêj têr nebî, hêj divên Kurdî rezîl kin, hêj divên xwîna Kurda birêjin, ev ê tenê berdewam min bersiva wan a em xwe gel hikûmeta xwe piştevanê wan a bîn, piştevanê pêşmergeyê xwe bîn. Hêja Mihemed Amir Dêrşewî weke her car spasdar im ji bo hebûna hewa şerezayê siyasî ji Dihokê. Gelek spas.